Li kempa Basirma ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ku derdora 800 malbatên penaberê Kurd li wê derê neştecî bûne û gelek kêşeyên cuda cuda hene û rewşên taybet jî hene. Kamîreya Arkê seredana kempê kir û ji nêzîk ve êş û azarên xelkên di nav kempê de şopandin. Kêşeya herî mezin ya nexweşiyê û kesên kêm endam e ku ew jî ji aliyê rêxistinê navdewletî yê di nav kampan de piştguhkirî ne. Heyder yek ji wan kêm endamên ku Arkê seredana mala wî kir. Ew jî bi xwe xelkê bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li gel malbata xwe penaberî Herêma Kurdistanê bû û li kempa Basirma dimîne ku hêviyê wî ew e tenê bê çareserkirin. Tiştekî nexwend. Bes îlac bir. Bavê Heyder jî ji me re behsa rewşa Heyder û rewşa malbata xwe kir. Bavê Heyder jî ji me re behsa rewşa Heyder û rewşa malbata xwe kir. Wala ez kesim ketime kembê vabûye sal û teqrîben nîvek me tiştek ev ey musaade me nedî illa va musaadeyî û enî erzaqa bes û di di miaweqa min hene yanî Heyder neqis ekse cê ye eme ne û sedeq ne dibêjin îlacê xwe vir tune bes ce min qîzek heye ele e emrî xwe 13 sal in tûlî xwe hîn mitrek e em ji wan re dibêjin ji bo îlac dibêjî dore ye û vê va bûye sal nîvek me li dorê secilan dê hîn dorê xwe natiye yanî û hew 11 nefer in em vê konî de ne yanî em Ev kona ye û me nanî xurfeke xwe lê kir. Hisên penaberekî din ku ew jî xelkê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye, xwe da nexweşiya gergerîna ye û lingê wî hatibû birîn. Malbata wî daxwaz ji rêxistinên mafên mirovan ku alîkariya wan bike. Xwedê carna jê wellahil ezîm heqê nanê me bi me re nîne. Xwedê em behdilîne û em nû ne nû hatine kampê ev pênc sal e û sala şeşa ye. Ewilê em hatine kampê yanî nû kampê hê nû bû em hatine. Vêca ez tişta ez ji wa dixwazim û xêra xwe bi me re bikin heme şixulekî ji vî kurkî re bînin. Li nav kempên penaberiyê ku bi dehan rewşên wekû ya Heyder û Hisên hene, lê tenê hêviya wan ji kesên peywendîdar û rêxistinên ku bi vî karî radibin ku alîkariya wan bikin ji aliyê çareseriyê, yan jî ku alîkariya wan bikin ku biçin welatên derve, da ku bikarin çareseriyê wergirin û jiyana xwe bi aramî berdewam bikin.